Etirî te çi ye? زعتر حمودة حمودة منها حمودة. Ji bajarê Kobanê dema baş be. 28 roj in dorpêça girankirî li ser bajarê Kobanê. Bi hatina elektrîkê ango kehrebê re hîna dorpêç nehatiye rakirin. 28 roj in şîrê zarokan derbasî bajar nebûye. 28 roj in dermanê kesê temenmezin, dermanê şekir yê ensûlîn li bajar qut e. Hemû pêwîstiyên jiyanî, pêdiviyên jiyanî hîna heta niha derbasî Kobanê nebûne. Di va 28 rojan de kesê koçber yê ku ji bajarê Reqayê, Tebqayê, Eyn Îsa, gundewarên Çalebiyê bi taybet gundên Kurdan zor û zehmetiyekî pir mezin dibînin. Xelkên koçber niha gelek ji wan di dibistanan de jiyan dikin, di mizgeftan de jiyan dikin, li bendê ne ku ev bi rêkeftin ango lihevkirin bi awayekî bi lez de bê çêkirin ta ku vegerin malê xwe. Mal û milkên Kurdan yên gundewarê Kobanê yê gundewarê Çelebiyê bi temamî ji aliyê çeteyên hikûmeta Şamê ve hatin dizîn û gelek ji wan jî hatin şewitandin. Niha jiyana Kobanê hîna di zehmetiyekê re derbas dibe. Av nîne, ava ku heyî zarok pê nexweş dikevin, hişt ku ev ava qirêj ya ku bi awayekî qirêj derbasî her malekê dibe, baran, zivistan, nebûna sûtemeniyê hişt ku jiyana çend zarokan dawî lê were. Niha zarokên ku li Kobanê jiyan dikin jî yê ku nû ji dayîk dibin gelek ji wan bê şîr in. Yê ku mezin in jî ji ber nexweşiyê, ji ber nebûna derman jiyana wan bi zehmetî derbas be. Ji bona vê awî jî bangawaziya xelkê Kobanê yê ku em rojane di nav wan de ne ew e ku ev dorpêç di demekî nêzik de bê rakirin. Ji ber ku yên koçber zarokê xwe anîn cihekî bi ewle lê îro ji ber sedema dorpêça ku Kobanê tê de dayî mînaka wê Xelîlê heştmehî jiyana xwe ji dest da. Ji ber ku diviya bû ku Xelîl berê xwe bida Helebê. Lê ji ber rêka girtî, ji ber dorpêça heyî, Xelîl û wekî dî zarokên ji bajarê Kobanê jiyana xwe dawî lê hat û Kobanê jî jiyana wan niha di metirsiyê de ji ber ku derman bi temamî derbasî bajar nabe.